Daxuyaniya destpêkirina operasyona ewlehiya domdar. Zêdetirî salekê ye tevger û êrîşên terorî yên DAIŞ'ê li kampa Holê û derûdora wê, bi taybetî jî li gundewarên başûr û bakur bakurê bajêr zêde bûne. Ev şaneyên terorî gelek êrîşên hovane li dijî şêniyên kampê û hêzên ewlekariya hundirîn pêk anîn û plan dikirin êrîşên cuda ku di demên borî de ji aliyê hêzên me ve hatin têkbirin û endamên wan şaneyan hatin girtin, hewl dan li seranserî herêmê van êrîşên xwe pêk bînin. Li hemberî van plan û êrîşên li hemberî van plan û êrîşan hêzên me yên ewlekarî û parastinê gelek çalakiyên pêşwext pêk anîn û bi domdarî zext li van şaneyên terorî kirin da ku tevger û xebatên wan asteng bikin. Li ser vê bingehê gelek encamên erênî hatin bidestxistin. Bi vê re gelek êrîşên terorî yên mezin, şane û berpirsên wan hatin bêbandorkirin û nekarîn armancên xwe yên têkbirina ewlehî û aramiya herêmê pêk bînin. Kampa Holê û zindanên ku endamên rêxistina DAIŞ'ê di nava xwe de dihewîne, ji bo rêxistina terorî xwedî girîngiyekî mezin e. Ji ber wê di dema borî de gelek caran hewl dan xwe bigihînin kampê û şaneyên xwe bixin tevgerê. Herêmên çolî û dûr yên derdora bajarê Holê û Şedadê bûbû navenda rêveçûna çalakiyên terorî ku plan dikirin ji van deveran êrîşî kamp û zindanan bikin. Hemwextî van planan tevgera şaneyên terorî di nava kampê de zêde bûne û gelekî caran hewl dan ku fîrar bikin û aloziyê di nava feyzên kampê de çêkin da ku lêhûrbûna hêzên ewlekariyê ku berpirsên kampê ne belav bikin. Di dema ku cîhan bi şerên cihêreng ên Rojhilata Navîn re mijûl e, gumana ji nû ve vegera rêxistina DAIŞ'ê rastiyek e û divê li hemberî wê were rawestandin. Bi taybetî herêmên çolî yên dûr ku DAIŞ ji bo xwe weke sitargeh jî bi kar tîne. Bi van êrîşan armanc dike ku endamên xwe bigihîne malbatên wan da ku xwe ji nû ve ji nû ve wan çalak bike. Sala borî gelek hewldanên xwe gihandina kampê û zindanên girtiyên DAIŞ'ê yên Bakurê Rojhilatê Sûriyê hatin tomarkirin. Endamê rêxistina terorî van baregehan weke armancên sereke û stratejîk ji bo şaneyên xwe dibîne. Her wiha weke amûreke sereke ya propagandayê bi awayekî xurt bi kar tîne. Li hemberî van hewldanan hêzên me bi awayekî dilsoz û pisporî nêzî planên şaneyên terorê bûn û her demê tekez kirin ku ew amade ne da ku şaneyên DAIŞ'ê ji holê rakin û çavkaniyên terorê zuha bikin. Weke dewamiya têkoşîna me ya domdar û bi piştgiriya hêzên koalîsyona navnetewî îro em pêngava ewlehiya domdar radigihînin. Operasyona me bi armanca kontrolkirina kampa Holê û derûberên wê, her wiha ji bo li bermahiyên DAIŞ'ê bigere û hevkarên wê zeft bike hate destpêkirin. Wê ev operasyona me kampa Holê û gundewarên wê ji terora DAIŞ'ê paqij bike û ewlehiya van herêman pêk bîne. Ev operasyon li ser bingehê agahî û mikurhatinên endamên DAIŞ'ê ku beriya niha bi demekê hatibûne girtin hate destpêkirin. Ev agahî destnîşan dikin ku şaneyên terorî yên DAIŞ'ê careke din li herêmê Çolistanê çalak bûne û planê êrîşên nû dikin. Di dîroka 26 ê Îlonê dewriyeke Hêzên Ewlekariya Hundirîn li ser riya Hol Şedadê rastî êrîşeke xedar hatin û di encamê de sê endamên asayîşê şehîd bûn. Ev êrîş careke din bi bîra mirov dixe ku terora DAIŞ'ê hê jî xeterî li ser herêmê ava dike û destnîşan dike ku teqez divê em operasyoneke giştî û berfireh li dijî van şaneyên terorê pêk bînin û wan têk bibin. Li ser vê bingehê hêzên operasyona ewlehiya domdar ku ji Yekîneyên Parastina Jin YPJ, Hêzên Sûriya Demokratîk QSD û Hêzên Ewlekariya Hundirîn pêk tê, tekez dike ku ew bi israr e bi awayekî xurt li hemberî van şaneyên terorî raweste û operasyonê bi awayekî serkeftî bi encam bike da ku herêmê ji her awayî hewldanên têkbirina aramî û ewlehiyê biparêze. Odeya Operasyona Ewlehiya Domdar, şeşê Mijdara 2024 an.